Dem baş qutabiyên xweştivî. Em û hîn geşt neyek bo tomarkirina waneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Di wana ev rike de em dê behsî bendê heştê keyin fîzya gerdîleyî pişka hejdû neqlankên gerdîlê. Neqlankên gerdîlê yên destpêkê. Em bihîn qutabiyên xweştivî em dê çar neqlanka di vî pişkê de wergirîn. Em behsî ya êkê bikeyin neqlanka Newtonî bo gerdîlê. Gerdîle pêkhatiye ji tene bijim tepeka geleka biçîka req û mukim ku naşkêt. Neqlanka Newtonî bo gerdîlê binemayê baş bû bo livîne wiza an livîne bîrdûza gazan. Qutabiyên xweştivî ev neqlanke li sala 2016 û 17 jî hatibû dîbha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweştivî em bêhne neqlanka duê ew jî neqlanka Thomsonî bo gerdîlê. Neqlank yanî model. Modela Thomsonî de elektron yên niqom bûn qebarekê goyî de yê ji bargehên pozîtîf wekî tovka zebeşî de. Wêne jî dê wiha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweştivî ev neqlanke jî li sala 2018 hatibû pisyara wê jî dê wiha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweştivî em bêhne neqlanka sê ew jî neqlanka Rutherfordî bo gerdîlê. Li sala 1911 jêr serpereştiya Ernest Rutherford 1871 heta 1937 de Hans Geiger û Ernest Marsden taqîkirineka giring encam da bo derêxistina nerastiya neqlanka Thomsonî. Di vê taqîkirinê de qefteka bargeya pozîtîf tenûrkên alfa ku pêk dihên ji du proton û du newtrona. Taqandin berev tenêla sikeka kanzayî dît ku zorbeya tenûrkên alfa di nav kanzayê re derbas dibin. Heç ku di nav biyavekê vala re diçin. Hindek tenûrkên alfa bi gûşeyeka gelek mezin ji rêrewa xwe ya bineret varî bûn hindek ji wan berev piştê vejenîn. Bo Rutherfordî derkeft ku hemî bargeya pozîtîf yê gerdîlê dikevne nav qebarekê biçîkê gerdîlê. Navê wê kire navik û elektron du navkê dizivirin. Qutabiyên xweştivî di vê taqîkirinê de tenûrkên alfa yên pozîtîf dihêne teqandin berev tenêla sikeka kanzayî. Ji ber ku pidiriya tenûrkên alfa di nav tenêla sika kanzayî re bêjim têper dibin û kêm ji wan varî dibin. Rutherfordî derencam kir ku bargeya pozîtîf ya gerdîlê di çêka gerdîlê de kom bûye. Ser binemayê neqlanka Thomsonî ev varîbûne bi temamî ne çave rêkirî bûn. Rutherfordî nivîsî. Ev karekê nebawerpêkirî bû ji giringtirîn wan rîdanaya yên di jiyana min de rîdayî. Ev bi rastî rîdaneka seyr e. Wekî hindê ye tu guleyekê bi teqîniye bêjim ser parçeyeka kaxeza tenêla sik û bînî ev gule berefte vejenî. Bi mifa wergirtin ji têbîniyên xwe. Rutherfordî derencam kir ku hemî bargehên pozîtîf yên gerdîlê û pitiriya barista wê çêka gerdîlê de kom bûne. Navê ji navê navek gerdîlê hate navkirin. Qutabiyên xweştivî em bihîne neqlanka Rutherford û gerdîleyên nebine cihbûyî. Rutherford wesa danabû ku navka gerdîlê pozîtîf e û elektron dûr navkê bi şêweyekî dizivirin wekî zivirîna hesara dûr rojê. Lê evê bûçûnê girifteka tirsinak berçav kir. Eger elektron dûr navkê bizivirin dê çêke lezdan hebît. Dîv bîrdûza karomugnatisîya Maxwell bargên lezdayî divêt pêlên karomugnatisî bihinêrin. Lewma dê wizê windaken. Vêca dê nîvtîreyê xirgehê elektronê pirêkî kêm bît. Ev e jî dibîte egerê zêdebûneka rêk ya lerzîna tîşka derkeftî û herifîna pleza gerdîlê demê elektron niqum bin di nav navkê de. Qutabiyên xweştivî em du têbîniya jî bêjîn. Neqlanka Rutherford neşiya hêlên şevenga lêk bidet. Têbîniya duê, taqîkirina Rutherford aşkera diket ku hemî bargên pozîtîfên gerdîlê û pitiriya barisa gerdîlê ya komboy çêka gerdîlê de. Qutabiyên xweştivî du pisyara jî bi şêwazê hilbijartina dê bo her ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî em bêne babetê şevengên gerdîleyî. Demê boriyeka şîşeya vala bête tijîkirin ji gazeka gerdîleyî ya xorî çi hidrojîn bît yan. Cîwe bît yan naytrojîn bît, ciyawazî erkekê bilind bixîne di navbera du cemserên ga bijim kanzayên di boriyê de. Tezûyek di gazê de tê perd bîtin û ronahiyek ji boriyê derdikevît. Rengê tîşikdanê jî bende li ser cûrê gazê. Qutabiyên xweş dibîn, wêne jî dê wiha li ser şaşê deyne diyarkirin. Paşî em vê pisyarê bêjîn. Jimara hêla û rengê tîşikdanê li ser çi bend e? Bersiv bo evê pisyarê jî bend e li ser cûrê madey yan jî cûrê gazê. Qutabiyên xweşdivîn em du têbîniya jî bêjîn. Têbîniya yekê Rutherford wesa danabû ku şevenga gerdîlê lêk nepiçiyaye. Ya duwê taqîkirina Selman ku şevenga gerdîlê şevengaka hêlî ye. Qutabiyên xweşdivîn em du têbîniyê dî bêjîn. Şevenga derkeftinê û şevenga mijîna her gazekê ji gazeka dî ya ciyawaz e yan cuda ye. Têbîniya duwê jî demê ronahiyek ji gazeka gerdîlê derdikevît û di nav awêzekî de tê perd bît. Ronahiya bijalebûyî wekî zincîrek ji hêlên şevengê yên jêk cudayên geş diyar dibin. Otobên xuştîn em bêne pênasa şevenga derkeftî. Çend hêlên rengîn in amaje bo dirêjiya pêla wiza tîşikdayî û derkeftî ji madey diket. Bêne pênasa şevenga mijînê çend hêlên çend hêlekên reş in amaje bo dirêjiya pêlên wê wizê diken yên madey dimêjît. Em bêhîn qutabiyên xuştibîn têbîniyekê jî bêjîn, şevenga rojê, şevenga hêlî mijînê. Dîsa pisyarekê em bêjîn, boçî şevenga mijînê dihête bikarînan bo niyasîna tuxma di nav bergê gazê yê rojê? Bersiv bo evê pisyarê jî, çunkî ew şevenga derkeftî ji rojê demê digihîte gazên bergê rojê ku sar in û paşî di nav bergê hewayî de derbas bin, di encam de çend hêlên reş û şevenga rojê de peyda dibin. Otobên xuştibîn em bêyne şêwê 8 12 dertêxît ku her êk ji haydrocîn û cîwe û hêlyûmî şevenga derkeftinê ya taybetiya xwe heye. Şirovekirina zêdetira madeyên dî dertêxît her Toxmekî şevenga derkeftinê ya diyarkiriya taybetî bi xwe ve heye. Bi ramaneka dî ew dirêjiya pêlên di şevengeka diyarkirî de heyîn sîfetê wî toxmî yê ronahiyê tîşik det. Ji ber ku naçêbî du toxim heman şevenga hêlî tîşik biden, wate di şiyan de zanistê şeveng bête bikarînan bête bikarînan bo niyasîna toxman di nav têkelekî de. Şêwê. Heştîm, duwazdem, her gazekê ji hêdrocîn û cîwe û hêlyûmî şevenga derkeftinê ya taybetiya xwe heye. Tevên piştî em sê têbîniya jî bêjîn. Têbîniya êkê, her tuxmekî jimareka hêla û rengê xwe yê taybet yê hey. Ya duwê, zanistê şevenga dihête bikarînan bo niyasîna tuxma di nav têkelekî de. Têbîniya sê, her gazek du şevengên taybetên xwe hene. Şevenga derkeftinê û şevenga mijînê. Tevên xuştivî, şêwê heştî, 13, hêlên reşên mijînê yên hêdrocînî heman dirêjiya pêlên hêlên geşên derkeftinê hene. Em pisiyarekê jî bijîn qutabiyên hêja hindek ji cihînanên şevenga mijînê diyar bike. Bersiv bû vê xala yekê dihête bikarînan bo diyarkirina toxmekî di nav bergê gazê yê rojê de. Xala duwê dihête bikarînan bo niyasîna wan toxman di stêrên dîr de heyîn. Qutabiyên xuştîn em bêne xala çarê neqlanka bor bo gerdîla hêdrocînî li sala 1913 de fîzyayê Danîmarkî Niels Bohr li sala 1885 ta 1962 neqlankeka nî bo gerdîla hêdrocînî dana. Şevengên gerdîlê ravet ket neqlank bo hindek Neqlanka bo hindek layên fîzya klasîkî bi xwe ve digirîtin û hindek binemayên dî yên fîzya klasîkî neşiya rave biketin. Em têbîniyekê jî ser wê bêjin qutubiyên hêja. Şevenga gerdîlê bi piştgiriya neqlanka bor bo gerdîlê hatiye ravekirin ku elektron dihêne veguhastin ji astê û zê bêjin bo astekê dî demê foton dihêne mijîn yan foton dihête tîşikdan. Qutabiyên xuştibî neqlanka bor wekî neqlanka Rutherfordî ye du xala da. Ya êkê em behs bikeyn li vîna elektronal dor navkê çend xirgehên bazineyî da. Xala duê ew hêza elektronê dihêlîte di xirgeha wê de hêza karebayî ye di navbera protona pozîtîv di navkê de û elektrona negatîv dor navkê. Qutabiyên xweştî em bihên têbîniyekê jî bijîn. Neqlanka bor de rê bi çend xirgehên diyarkirî dihête dan û elektron wizê tîşik naden. Wate wiza giştî ya gerdîlê negor e anku gerdîle ya cihgir e. Elektron dewizê tîşikden, foton, demê ji xulgeheka ji derve bihête bi xulgeheka nizimtir. Em bên hawkêşa ku borî danay çi şêwe bû. Qutabîyan xweştirî î wiza fotonê yeksane îya destpêkê jê birin îya dumahiyê. Dîsa me nav yasaya Max Planckî ji da gotibû wiza fotonê Yeksane îç î yeksane h lêkdanî f. Heger em bînîn ev ê bidayîne cihê vê dê bîte h f yeksane ya destpêkê jê birin ya dumahiyê. Me heger ê viya em dê bêjîn î ya destpêkê jê birin ya dumahiyê dabeşî h. Qutabiyên xweştivî ev e dê bîte yasaya Navbera her du wiza de em bijîn ciyawazî navbeyna astên wizê de ev êçe jî ne gorê Planck ye êça me dê bîte 6.63 lêkdanî 10 wan salib 34 yeka jî col lêkdanî çirke. Qutabiyên xweştivî her dema du astên wizê dayîne me em dê jêk beyn heker yeka bo elektron volt çunkî me êça heyb cola ye em dê elektron volt a jî keyne col. Tevên xuştî em çar têbîniya jî bêjîn. Têbîniya êkê, neqlanka bor tenê rê bo çend xolgeyên taybet hene. Du, nizimtirîn astê û zêd neqlanka bor de beramber biçîktirîn nîvtîre ye ku hat bît an hebîtin bi asayî dibêjne nizimtirîn awa yan jî awayê nebilencihbûy û dibêjne nîvtîrê vê xirgehê nîvtîrê bor. Em bêne têbîniya sêyem. Şevenga gerdîla hîdrojenî şevengeka hêlî ye. Xala çarê jî em behs bikeyn, neqlanka bor li ser gaza hîdrojenî wekî şêwey da diyar. Tevî xuştî gerdîla hîdrojenî çar hêlên hey û her hêlekê rengê xwe yê hey û ev hêle dihêne dîtin. Hêla êkê rengê binefş ye, hêla duwê rengê nîlî û hêla sê rengê şîn Hêla çarê jî rengê sor. Qutabiyên xweş dibîn. Ev jimara van hêlên gerdîla hîdrojînî sala 2018 hatibû. Ew ê jî dê bi li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweş dibîn. Em pisyareka dî bêjîn. Egerê rîdana diyarda şewqa bakur tîşkên cemserê bakur çi ye? Bersiv bo ev ê pisyarê jî Tenûrkên bargawî yên rojê hindek caran di nav biyavê mugnatîsî yê erdî peng dibin. Dûr cemserê bakurî û başûrê mugnatîsî remûde dibin. Ev tenûrke bi elektronên gerdîda hewayê erdî dikevin. Wizê deme an wizê dete wan elektrona welê dikin bi astên bilind baz bidin. Demê ev elektrone dizivirin bo xurgehê xwe yê binemayî û wiza xwe ya zêde dihavêjin bi şêwê fotonekê. Ronahî cemserê an ronahiyên cemserê bakurî ji encamê çend bijin bilyonek ji van bazdanên cûyna peyda dibin yên di heman dem de rî didin. Tevên xweştivîn em têbîniyekê jî bêjîn. Rengê şewqa bakurî li dî cûrê wan gazan ew ên di nav hewayê de. Pisyarekê jî bêjîn boçî rengê kesk yê zal e li ser şewqa bakurî bersiv bo evê pisyarê jî. Çunkî gaza oksîjînê ronahiya kesk jê derdikevîtin. Têbîniyeka dî em bêjîn rengê sor ji encamê vêkeftina digel gazê naytrojînî peyda dibîn. Qutabiyên xweştivî Du cara bijîn pisyar bi vî şêweyê jî hatiye. Ravekirina diyarda şewqa bakurî ji layê hizra neqlanka kê ve hatiye pêşkêşkirin. Ev bersiva evan her du pisyara jî dê bor bîtin. Ewan pisyara jî dê bi her ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweştivî, fîzya û jiyan pisyara duyem astên wizê. Eger gerdîleka diyarkirî çar astên wizê hebin û di şiyan de An di şiyanên elektronê de bît baz bidet di navbera kîj du astên wizê di gerdîlê de. Jimara ew hêlên şevengê yên ciyawaz ku çêdibît derkevin çend in. Qutabiyên xweşdivît pisyarê de dibêjît me çar astên wizê heyn û me elektron şê baz bidet navbeyna her çi du astên wizê de bîtin. Di vêrê de heke em bêjîn ev e î çar çêdibêhte î sê. Û ji î 4 dişêt bêhte î 2 û dişêt ji î 4 bêhte bêjîn ya êkê. Em bihên dîsa ev elektrone dişêtin ji astê wiza sê bêhte astê wiza duê û dîsa dişêt bêhte astê wiza êkê jî. Dimahiyê dimînîtin bijîn elektron dişêt astê wiza duê jî bêhte astê wiza êkê. Heger van jimarên hêla bijmêrîn qutabiyên xweştivî êk, du, sê, çar, pênc, şeş an ku dê bersiva vê pisyarê derkevin şeş hêl. Qutabiyên xweştivî ev ê pisyarê bi şêweyê hilbijartina ji li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî em bîne nimûna heştcîm ravekirina hêlên an ravekirina hêlkarên astê û zê elektronek gerdîla elektroneka gerdîla hîdrojenî dihête xwarê ji astê û zê î 4 qutabiyên xweştivî ji î 4 ku bihayê wê jî di nav bijîn hêlkarî de salib 850 elektron volt e bo astê û zê î 2 î 2 me jî di nav hêlkarî de salib 3.40 elektron volt e. Lerzîna fotona derkeftî çend e? Me lerzîn divêtin û kîj hêl digel şevenga derkeftin de digel vê barî rêk dikevîtin. Qutabên xweştivî dê hêle jî bo me piştî em hel keyn dê sehkeyn ka kîj hêl navbeyna î 4 û î 2 de dê bo me derkevîtin. Û negorê blankî jî 6.63 lêkdanî 10 salib 34 col lêkdanî çirke. Qutabên xweştivî heta em lerzînê bi derê xîn divêt me wize hevîtin. Hekem bîne van her du astên wize em bi xwe dişên yê pê bi derê xîn em bêjin iya me îm yeksane î 4 jêbirin î 2. Qutabiyên xweştivî her car hev jimare ne jimare divêrê hev jimare jimara mezin jêbirin jimara biçîk yanî î 4 jêbirin î 2. Heger î 5 û î 2 ba de bêjin î 5 jêbirin î 2. Dîsa iya me jî yeksane î 4 me salib point 850 e jêbirin careka dî î 2 me jî salib 3.40 e ev jî qutabiyên xweştivî iya me di derkevî 2.55 elektron volt. Belê çunkî êça me bi col çirke ye vêt em van elektron volta jî guherîn keyne col. Dem em elektron volta diguherîn keyne col iya me yeksane 2.55 hekem elektron volta bikeyne col dê lêkdanî 1.6 keyn lêkdanî 1.6 ev 1.6 lêkdanî 10 توان salib 19 iya me jî dê derkevî 4.08 lêkdanî 10 توان salib 19 ev col. Dihên qutabiyên xweştivî lerzînê derêxînîn bo diyarkirina lerzînê jî em çiyên bêjîn iya me yeksane HF me F nîne dê bijîn yeksane I dabeşî H iya me jî qutabiyên xweştivî me derêxistî 4.08 lêkdanî 10 توان salib 19 dabeşî 6.63 lêkdanî 10 توان salib em bêjîn 34 li vêrê jî F me dê derkevîtin bêjîn 6.15 lêkdanî 10 توان 14 Hertz. Qutabiyên xweştivî demînîtin kîj hêl digel vê diguncîtin. Hekem berê xwe bideyne hêlkarî da iya çarê demê tête iya duê dê kevîtel ser jimare sê anku hêla sê ye. û hêla sê jî rengê wê şîn e. Dikevîte devera dîtinê de. Qutabiyên xweştivî her ser evê pisyarê gelek pisyarên wîzarî jî hatîne ewana ji dê ser şaşê deyne diyar kirin. Hîn jî dişêm evêrekê ewan pisyara jî şirove bikin. Qutabiyên xweştivî em bîne pisyara sala 2019 ev wêne ev ku ser saborê me biha wêne kirîn. Astên wiza gerdîla hîdrojenî dinivînît eger elektronek ji êk ji wan astên diyarkirî wêneyê de baz bidet bo astê î 2. Dê fotonek derkevît lerzîna wê bi nêzîkî yeksane bi 6.9 lêkdanî 10.14 Hertz. Erê kîj hêl bijim derçûna fotonê dinivînît hêla êk e yan du e yan sê e yan çar e. Qutabiyên xweştivîn ev hêlkareyê da me û dîsa lerzîn jî da me em dê bi xwe pirêka lerzînê wizê derêxîn paşî ew ê wizê dikêne elektron volt û dê evana jî pirêka dî ya bijîn eva borî diyar kirî ku ya me ji ya bijîn destpêkê jî birin ya dimahiye dê beraber dikên kîrê da yeksan bû dê me digel wê hêlê guncîtin. Em bihên bêjin iya me ev iya yeksane HF. Heger em bijîn I ya me yeksan e H lêkdanî F, H me ya heynegor e 6.63, lêkdanî 10.34, lêkdanî lerzîna me 6.9, lêkdanî 10.14. Qutabiyên xweştivî heger van jimara em lêk bideyn dê me derkevîtin 4 point bêjîn 5 7 4 7 lêkdanî 10 wan em bijîn salib 19 col. Paşî em bihîn evê colê jî bikeyne elektronvolt qutabiyên hêja. Colê jî em guherîn bikeyne elektronvolt çunkî encamên vana hemî elektronvolt in. Iya me dê bîte 4 point 5 7 4 7 lêkdanî 10 wan salib 19 dabeşî 1 point 6 lêkdanî 10 wan salib 19 bikeyn. Vêrê jî encamê dê bi me derkevîtin 2 point 85 elektronvolt. An ku nûke î bo me derkeft 2.85 elektronvolt. Ev e îya me derket 2.85 elektronvolt. Em dihîn astên wizê navbeyna her du şiwana da ka kîş û kî şiwana dê ev jimare bo me derkevîtin. Em bihîn bijîn îya me îya me yeksan e. Heger em bijîn î şeş bila jêbirin î şeş jêbirin î du bîtin. Î şeş a me qutabiyên xweştivî salib salib point 378 jêbirin î du a me jî salib sê point 40 e. Heger vana jî em jêk beyn îya me dibîjîn dê derkevîtin sê point 0 22 qutabiyên xweştivî ev e jî elektron volt. Heger em berê xwe bideynê ev jimara û ev e ne hindiyek in yanî digel hêla yekê naguncît. Em bihîn digel hêla dî bikar bînîn bêjîn îya me yeksan e em bêjîn î pênc jêbirin î du yeksan e î pênca me jî çend e me salib point 544 jêbirin û î dua me jî salib sê point 40 e. Evan herduka jî em jêk bidin qudabiyên xweştivî herduka jêk bibin dê derkevîtin dîsa du point 85 elektron volt. Heger berê xwe bideyna van her du jimara qutabiyên xweştivî ev jimara û ev e hindiyek e. An ku heger ji î pênc em bihîne î du dê digel hêla duê guncî. An ku bersiva ev ê pisyarê dê bêjîn hêla du ew jî di nav hilbijartina de qutabiyên xweştivî hilbijartina C ya dirust e. Qutabiyên xweştivî em bêyîn neqlanka bor neqlankeka ne timam e. Hekem bijî neqlanka bor neqlankeka ne timam e bû çunkî bi tenê şiya şevenga gerdîla hidrojenî lêk bidet ku gerdîla wê êk elektron ya hey her wesa bor wesa danabû ku gerdîle cihgir e lê belge bo vê hindê bo vê hindê ne îna bû. Qutabiyên xweştivî ev e jî bijim 2015 hatibû dê bo hewa wan pisyara jî li ser şoşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî em bêne pêdaçûna pişka hejdû pisyara êkê bikarînana neqlanka Thomson bo gerdîlê Rutherford çi pêşbînî kir ku rî bidet demê tenûrkên alfa yên pozîtîv teqandîne ser tenêla sikeka kanzayî. Bersiva ev ê pisyarê qutabiyên hêja heke bargên pozîtîv bi hemî layên gerdîlê belave ban wekî Thomson bêjît ev e jî dabîte egerê hindê zoriya demê tenûrkên alfa da kêm laden. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara duê ji ber çi Rutherfordî wesa hizir kir ku bargeya pozîtîva gerdîlê û pidiriya barisa gerdîlê di çûyeka wê de kom bûyîne. Bersiva ev ê pisyarê jî çunkî zoriya tenûrkên bêjîn zoriya tenûrka bi çi şêwe lanedane. Lê hindek bi timamî bi şêwekê tîj ya ladayî. Em bêne pisyara sê qutabiyên hêja du giriftên neqlanka Rutherfordî û gerdîlê çi bûn? Ev pisyara li sala 2012 hatibû. Xala êkê pêşbînî kir ku gerdîleka ne cihgiriya heyî, xala duê jî neşiya hêlên şevenga lêk bidet. Qutabiyên xweştivî ev her du bêjîn giriftê tenê li sala 2000 û bêjîn hevdeh û nazdeh jî hatibû, pisyara wê jî li ser şoşê dê bi hewdeyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara çarê çawa dişiyan daye şevenga gerdîlê ya gazê bête bikarînan bo niyasîna wan tuxmên sêrên dîr da heyn. Bersiv bo ev ê pisyarê jî çunkî her tuxmekê hêlê şevenga taybet yên xwe yên heyn. Şirovekirina şevenga dê diyar bît ka kîş tuxme. Qutabiyên xweştîn em bêyne pisyara pêncem neqlanka bor hindek layenan da palberiya fîzya klasîkî dikir. Lê mîkanîka cwîn palberiya tiştekî dî yê ciyawaz ji wê dikir. Çi digel mîkanîka cwîn digoncît? Heke em bêyne bersiva evê pisyarê, qutabiyên xweştivî dî fîzya klasîkî elektron dûrnavkê dizivirin û zê tîşik den. Mîkanîka cwîn bi tenê rêya dayî.